Em lê çîne Zaxo hîn zanin li wêrê festîvala sêyê ya şel û şepkan dest pê diketin. Ev festîvala sala sêyem li serêk tête kirin. Saet 6 piştî 25 deqeyên dî ahengên wê dest pê dikin. Ji spêdê ve panel hebûne, geryan hebûne, gotûbêj hebûne, grûpên cuda cuda yên folklorî, yên kulturî, dengbêjin, dîzaynerê cilûbergan in, cilên Kurdî yên navçeyên cuda, xelk ji parçeyên cuda yên Kurdistanê, ji welatên cuda hatine li wêrê kultur û folklora xwe nîşanayê ku didin. 20 dukan hene li wêrê bazarek hatiye vekirin ya cilên Kurdî li wêrê li her çar parçeyên Kurdistanê modelên cilên Kurdî hatine nimayîşkirin û li wêrê têne firotin. Xelk hazir bûye, amadekarî timam bûyne, ev karê me Xerîb Mecîd dê li gel me bîtin, dê zanyariyan dete min li ser prêveçûna evê festîvalê Xerîb. Ez dê hême defte, em ê vê bizanim saet 6 dema ku festîval dest pê diket, dê bi çi dest pê ket û evê li pişte kî ne, tu li kî vey? Belê şeyan dema te baş bitin. Li pêş min mîrgeha Amêdiyê heye. Mîrgeha Amêdiyê jê ki şiwan dikana ye evin ku nûkel li bazarê fîstevala şel û şebk û cilên Kurdî li Zaxo hatî vekirinê. Dical devana ve kesekî gelek naskirî heye, dengbêjekê gelek naskirî. Hema ez ê ji Kerîmê Reyhanê Ew mîreke lêkanê Ay bawrî çoz hozanê Ay mîreke lê kuşto Ehya be ronêşto Ehya be ko têza Hele neka. Şeyan Kerîmê Jîrkî ye Şirnexa Bakurê Kurdistanê hatiye. Bokê em biçin jûr ve ta gelek deng neyêt me. Em biçin jûr ve ta gelek deng zêde muzîke kartîkirin gel dengî wana neketin. Bila tiştekî taybet bû me bikin diyarî Şirnexa Bakurê Kurdistanê gel dijwarî ji ku ji mîrgeha Behdînan Amêdiyê. Eva qulingê di refa min in. Ev hemî dengbêjê li vêrê kom bûn. Temîn. Eva yanî te ez bêjim dêzikê Amêdiyê wekî mola dengbêj halê hatiye ev rûke. Hal were min bîr em bîr ama hecî tê sera te ditin. Hîn gelek xêrat in. Şanazî em xizmeta keltûrê xwe bikin. Hîn gelek xêrat in ser çav. Kerîm ez bêjim cara yekê tu li Zaxo weku festîval amade dikî weku Festîvala ben exla ewil ez bêjim belê. Baş te heta nûke çawa dîte çawa derbas kir. Yani ev gelek bi rastî manê min çi ca ev tişte ho xweş min nedîtiya. Û ez ba îşala rojê me yên nexweş jî ji bi ev rû bin. Mesela ev cil û libasê Kurdî ev festîvala li ser em dibên hin dibên cil û benê Kurdî em dibên libs û libasê Kurdî libasekî pîroz e. Libasekî bi rastî manê heta keyfa dewletê baş qijicana çima Stenbolê me konserê dan kiçkêt Japon û Çînî jî bi yê Tirka jî hatin gel me ji bo xatirê va cila Akatı bahsê ew cilê ber xwe bike. Ber me ev sala 1985 da min kirîna. Bes vê gavê ji va şela nemane hene çê dikin ama nehot sıbqa nex. Yani ev 40 sala wekî xwe. Belê belê hindî roja tu bêjî misqala zirret xişûş nekerdî belkî ne erdcê evê dî bû bin. Wo zamanê jî şel û şepik jî gelek giran bûn. Heta dasmalê sera jî hemî jê dikevin ji bi zêri bû. Uca vê gavê tişt hemî jî ji bi yê berê nemaye. Heta insanê vê gavê ji bi berê nema. Neke tu pirsa min. Tu hemî cara şel û şepka derkevê carê ji berî tu bendekî her bû me bêjî ew hêj. Çi tiştî wel tekî te dosta girîngiyê bi cilên Kurdî bidê? Çawa? Ew cilên Kurdî evên ber te nûke. Yani her car tu dema strana benda dibêjî hema van cila ve ye. Xwedê ez bi va jî dibêm bes gelek heval dibêjin şel û şepka bike ber xwe ew çand û hunera me ya. Çi di şaşik te şidandine. Ama edetê me hebe ya. Êke nişim ke me serê xwe ke bû êke zimay serkol bû. Ez zêde biba cilka jî zêde rengê pîrat be. Kaka me çi şirnexê gel xwe îna ye? Bendeka taybet. İzmîrê bêje belê İzmîrê. Ez ê bendeka stranê em ê çinê û piştî hingê em ê ez tu çine ji bo xatira va hevala û ji bo davê belê em ê paşê çine straneke ev jî qedîm niyet kev. Bavo wey bavo bavo wey bavo. Babo wey babo babo wey babo De babo daye koş milana mirabla bişevi til beru baye daye derane De koş milana mirabla bişevi til beru baye De qayş potina bavê min re bena Xwedê dên û bala xwe bide vaye ser kutaya woyê. De bila Xwedê şeşkula lê bidin mala kor Hisên axa taka korê yê. De çawa derbeka lê daye li beyn û bala bavê min re binê. De cotê zerî xatûna nava koma xulama da bê xweyî maye babo. Mere babo wey babo babo babe mi hefat bû babo De babo babe mi xweşmêr bû babo De hefat û xweşmêr babê mi çinîne De ewda babê mi destê xwelîne babo Celkeçke ve verî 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 û canke ve verî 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 Momeya sê miqama te de gotinî. Way malkama heyra mal taxa jêrî û konê be heyra mal taxa jêrî. Malka heyran taxa jêrî konê heyran taxa jêrî. Way kîçikama heyra ma zêrlê serî qîskama heyra ma zêrlê serî. Keçka heyran Helebka, zerle her hebî. Keçka heyran zerle seri. Baway ser bivera neveyeb avalala û din bivera neveyeb alala. Ser berameyeb alala ber berameyeb alala. Lay zan deve zer teveci xibr xala û zan deve zer teveci xibr xala. 1000 salî Her her. Gelek spas da. Sal gelekin. Hacı Teala amê tevket Rûdavê. Her çend xolê Kerîm Ezmîrê û Kurdistan û Bakurot ye bestosa ku ovel mîrgeha Behdînan Amêdiyê vexwar û me jî bû her çar parça kire diyarî. Hezar salî. Gelek Şayan ev ev beşeka yani ew keş û hewayê ku nava festivalê da. Piraniya cihên ku nûket nava festivalê da pîr dîtin. Yani sê grûpên muzîkê, gel şeş grûpên dengbêja, gel heft grûpên milî ev rû beşdarî ev ê festivalê ne. Ji her çar parçeyên Kurdistanê heta ku ji hemî yan ji her çar parêzgehên Herêma Kurdistanê jî beşdarî dî saet şeş demjimêr şeş rêwresmên fermî yên vekirina festivalê dê dest pê kin. Belê. Spas bû te Xerîb, spas bû te û mêvanên te.